Ev ew birinc e ku dê li ser hawelatiyan hête dabeşkirin ku bi çi rengekê kêrî xwarinê nahêt. Wefêke bûye cihê dilgiraniyê li nav hawelatiyan û wekîlan û wek wekîlan dayîne diyarkirin ku ta niha beşeka zor a hawelatiyan birincê xwe hêle di nava dikanan de ji ber bê serûberiya wê û her kesekê beşa birincê xwe birbîte li mal de dîv de gazinde kiriye û gumanê lê wê yekê jî dikin ku xwarina vî birincî bibîte metirsî li ser tenduristiya wan. Wala gozdo gelek ji vî birincî dikin. Eva teqrîben çor roja hotî em ê tewzî dikin heçê dibe têt înteve boçî bêhna jê têt. Bêhn gelek yo jê têt bêhna genîk û hindek gimtilê Hefnûkiyê ji nav derdikevin nav birincî de. Ji alema goz do dikat bên ji alem tirsî bixûd. Emelek êkî bêr belê wala. Eva wisa ye wala birincî bihên jê têt û eva ye. Xwedê sihbeta bi birincî mo çi ye? Eva heye yê kîfkî ye û yê zer e û yê post de. Çê dibêne xelkê jî werin biben kes û hêz bibetin û mosa guhêz me û yê eva heye yê post de a eva heye. Mol a eva heye. Bê ji me yo gotiye Moliyê, Moliyê hotî be Xudoyê, yo gotî dibêne me kekî to bi birikî ya mihofizê. Deh keco belkî hoto ev bedil kem boş e, ne bedil keco wilo ev e diho bêjî. Ew wilo tasiye min neçim dete heywanê vono, neçim dete heywanê diçe mirov xûn. Birinc yê diyora, yê zer e, yê yê hefnûk ye. Xwedê bêhne ku weso jê têt ew molo tê vetlênin mo têta berdan. Xwedê hindek gînîk min ê divekîn tewzekî gimtil kêt kîfkiyêt nav da. Ji min xirabî ziyadtir çi dî min hene ve kê xonê nê ku mirov bixwin. Yanî ê êşo êşo êş eve ye. Biro eve bi hikmetê doxil bûy xwe boy oneyno ye. Eve bîdayeta hotiye mînoyê Basrê biya mişkîla heta nûke xwe wekîlo neyno ye. Eve bi hikmetê hotî bi siheyê hotî û bi miqawiloyê hotî mesûlê hotî xwe min neyno ye. Hewelatiyan jî dibêjît, Pêdivî nake hikûmet van cûre kerestên xanê li ser hewelatiyan dabeş bikin û metirsiyê bixine li ser tendirustiya hewelatiyan. Bê birî erê wilo bes noyê te xwe cêt kelîn yê lowa bes bêhnek lê têt xwedan matbexê berde tu tirevît. Yê nexweş e gelekî nexweş e. Nizo rengî jî yê toze ye. Min do pazî bi zikê pazî çû. Yanî xwe bo pazî jî kê nohêt. Wilo dixwaze jî dikin bo we bizivirîn te be ku çareseyekê bo bibînîtin, bene fehseka tibbî ku ev eşkî ve hatiye, tehqîqê bikin. Ma hema vî ewê dîn kene be olemê û olem heywana. Xulî bi serê xelkî we yeke guneh e be Xwedê qebîl nake di boşilo. Digel berdewamiya qeyrana darayî rêjeka zor a hewlatiyan çaverêyê pêdana beşa wan ya xurakî ye. Lê ev beşe jî her car arîşeka bi vî şêweyê lê diyar bî. Ku jiyana hewlatiyan dê xîte metirsiyê de. Lewra hewlatî qesta wekîlan nakin ji bo destînana beşa xwe çunke dizanin çi kes nabîte berpirs eger rewşa wan ya tenduristî ji ber.